Neteweyên Yekgirtî ragihand ku balafirên şer yên rejîma Sûriyê rojane bermîlên teqîner tavêjin ser sivîlan. Her wiha da zanîn ku heta niha 250,000 kes li wî welatî hatine kuştin. Azarên gelê Sûriyê di hundir de her diçe zêdetir dibe û bi taybet di berdewambûna hêzên rejîma Sûriyê û balafirên wê yên cengê di operasyonên xwe yên leşkerî de li navçeyên Ğûta Rojhilat û gundewarên Şamê, her wiha li bajarên cuda yên Sûriyê. Li gorî ku rêveberê dezgeha yasayî an ku dadwerî ku xwecehiyeke serbixwe yê beşê sîwiyan Yasîn Ebû Ratibê daye ragihandin ku 12,000 zarokên Ğûtayê ji ber êrîşên rejîmê sêwî mane. Ji wan tenê 7,000 zarok alîkariya pere wergirtine, lê yê din bêpar mane. Yasîn Ebû Ratib her wiha got, ev şer bandoreke mezin li ser zarokan bi giştî dirust dike û bi taybet kesên sêwî û serbar kir ku zarokê xwedî dê û bav û xwedî mal jî ji ber bordûmanê dikevin di bin bandoreke psîkolojiya zehmet de. Li gor amarên nefermî ku ji aliyê çalakvanên navçeyên gundewarên Şamê ve hatine komkirin, ku li navçeya Ğûta Rojhilat di van her 4 salên borî de 13,850 kes ji ber bordûmana hêzên rejîmê de hatine kuştin. Lê li gor raportên herî dawî yê Neteweyên Yekgirtî li ser krîza Sûriyê heta niha 250,000 kes bi sedema şer li Sûriyê hatine kuştin û 7 milyon û 6,000 welatî di nava Sûriyê de koçber bûne. Her wiha nêzîkî 4 milyon ji xelkên sivîl penaberî welatê derdorê bûne. Nûnerê Sekreterê Neteweyên Yekgirtî Stephen O'Brien li pêşiya Encûmena Asayişa Navdewletî ragihand ku şerê li seranserî Sûriyê berdewam dike û xizmetguzarî wek av û karebê peyda nabin. Her wiha êrîşên balafirên şer yên artêşa Sûriyê bi sedan xelkên sivîl li bajarê Dûma yê gundewarê Şamê kuştin û birîndar kirin. Wî berpirsî da zanîn ku bermîlên teqîner ji aliyê balafirên artêşa Sûriyê ve bi ser sivîlan de rojane têne barandin. Ji aliyekî din ve di raportê de hatiye ku rêxistina Neteweyên Yekgirtî kariye alîkariyê bû 5 milyon û 900,000 kesên pêwestîdar pêşkêş bike û derman ji 9 milyon re peyda bike. Her wiha ava vexwarinê ji 5 milyonên din re bikişîne û pêdiviyên sereke ji 4 milyonan re pêşkêş bike.